Telefonên destan bûne perçeyeke jiyana mirovan. Gelek kes di platformên sosyal medyayê de bi hev re di nav pêwendiyan de ne. Welatiyên Kurd jî êdî di platformên sosyal medyayê de hestên xwe bi Kurdî jî parve dikin. Li gorî lêkolînan di sosyal medyayê de bikaranîna zimanê Kurdî roj bi roj zêde dibe. Welatî anga berê telefon tune bû. Anga telefon deke tişkî xweş e jî. Meriv hevalê xwe ya dostê meriva tune bin jî meriv dostê xwe hîn dibe. Zimanê xweş meriv yas dike jî. Meriv hevalê xwe başî nas dike. û meriv zimanê tirî meriv kîja kelime jî nizame meriv dikeve hundirê meriv hînê wî kelimê jî dibe. Kurmanciya min ne pir quvvetlî bû. Xêra vê feyzê zanga hînê tam hînê zimanê xwe kurmancî jî bû me. Em berdiya zî xeber di. Ji me re Kurdî û Tirkî ferq nake yanî. Em berdiya zî xeber di. Ji me re ferq tune ye. Bi hevalê xwe samimî rawayê bi kurmancî zanbe em bi were bi kurmancî xeber di. Evê bi Tirkî zanbe em bi Tirkî xeber di. Yani em sosyal medyayê derdu alan da zî kullanmış dike yani. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê sal bi sal hejmara weşanên Kurdî jî zêde dibe. Bi vê yekê vegirêdayî, welatî jî balê didin zimanê Kurdî. Pêşketinên li ser weşangeriya Kurdî bandoreke erênî li bikaranîna zimanê Kurdî di sosyal medyayê de jî dike. Welatiyên ku baş nizanin Kurdî binivîsin û bixwînin jî amaje dikin ku bi saya sosyal medyayê ew jî ji dewlemendiya Kurdî sûdê werdigirin. Sosyal medyayı da ve şekilde ezbeşim. Yani em çıkaz kurmancı bir peyvinse şimdi o kadar jî başı. Yani Android telefona da canan bizde dikim işte Kürtçe dili diye derbaskı. Yani pır keyif alım ve şekli. Ez Zazaki zedi xulin ama Türkiye zedi xulin, Kurmancı zedi xulin. Ama zav ama Zazaki zedi. Haberden yani. Haval ma hatta sosyal medya, Instagram, Facebook, Twitter. Hem Zazaki hem Kurmancı hem de Türkiye. Ez eşken haber bid. Chicago hem Facebook'u be, duazı Instagram'ı be, fark tune. Yani ezanım Türkiye benimsinim, hevalê me karşı Kurdî benimsin, ez karim bersbayı bidim. Ama genellikle ser Instagram'ım veya ser Facebook'ımı Türkiye benimsinim. Ama gerekli gotik ve tengayı ez karim Kurdî benimsinim. Bi saya sepanên bi Kurdî jî welatî êdî bi hêsantir hînî Kurdî dibin. Her dîsa gelek bikarhênerên sosyal medyayê tenê zimanê Kurdî bikartînin û rexneyan li Kurdên ku Kurdî bikar nayînin dikin. Gelek caran hashtagên Kurdî di rojava Twitter'a Tirkiyeyê de cih dikirin û bi vê yekê Kurd hevdû teşwîkê bikaranîna Kurdî dikin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.